Ji xwe wekî hûn dizanin ev bo 12 sal ser şoreşa Rojava re derbas bû an em bêjin bi destpêka şoreşên ku li welatê Ereba dest pê kir ku bi navê Bihara Gelan hate destpêkirin ji xwe pêla wê li Sûrî jî da şoreşa Sûrî jî li dest pê kir. Di herêmê me Bakur Rojhilatê Sûrî dijî ji bo li dijî sîstema ku hakim ya desthilatdar ya ku li seranserî Sûrî serweriya xwe dabû avakirin ji zilm zordestiya ku dabû avakirin li vê dekê şoreşekî hate lidarxistin. Di vê şoreşê dijî ji xwe di pêvajoyekî pir hesas di derbas bû ku di Rojhilata Navîn de guhertin û veguherînên pir girîng çêbûn. Ji bo wê jî li vê dekê gelê herêmê bi hemû pêkhateyê xwe bi pêşentiya jin şoreşek li dar xistin. Ev şoreşa han jî zaten xwedî girîngiyekî pir mezin bû li vê dekê herêmê de rola jin ya pêşeng derkete pêş. Bi taybet jina ku ku li hemberî DAIŞ'ê xwe rêxistin kir, xwe perwerde kir, karîbû ku DAIŞ'ê ji herêmê xilas bike. Ji xwe di heman demê ji destpêka şoreşê heta roja îro jî em dibînin êrîşên dewleta Tirk li ser herêmê me yê Bakur Rojhilatê Sûrî berdewam e. Bi taybet şoreşa jin hedef digire ji ber ku dizane pê ku jin jina ku xwe rêxistin dike, jina ku xwe ava dike dikare civaka xwe jî ava bike. Civak ava bibe sîstem jî ava dibe, sîstem ava dibe îdî hemî pêkhateyê herêmê dikarin bi hev re jiyanekê hevbeş jiyan bikin. Ji xwe sîstema rêveberiya xwe ser ku hate avakirin di hundirê vê şoreşê de yek ku mihra xwe li vê sîstemê xist jî jin bû ku xwe di hemî saziyên û dezgehên rêveberiya xwe ser di partî, di komîn, meclis, di hemî saziyê me yê rêveberiya xwe ser xwe bi cih kir. Karîbû di beşê aborî de, di beşê siyasî de, eskerî, civakî, rêxistinî di xwe pêş bixe û di cihê biryarê de jî cih bigire. Ev jî bû wekî destkeftiyên yanî ev destkeftiyên ku jin bi dest xistin li herêma Bakur Rojhilatê Sûrî. Ev ya jî metirsiyek li cem dewleta Tirk ava kir ku îro ro dema jin pêşentiyê bike wê dema han xeteriyekî ser ava dike ji ber ku di hişmendiya netew dewlet de an hişmendiya dewletên serwer jî ew e ku gerekî jin ya malê be gerekî xizmet bike pêşengî pêşengtiyê neke ji ber ku dizan pê ku vê civakê ser piya ra bike jî jin e. Wekî xeteriyekî li ser xwedî ji ber vê jî êrîşî şoreşa jin dike. Rast e yanî piştî demekî zaten êrîşên dewleta Tirk ku li herêmê me çêbûn piştî dagirkeriya Efrînê dagirkirina Serê Kaniyê heman demê Girê Spî xwest ku hîn jî êrîşê xwe berdewam bike bi taybet vê herêmê me ku wekî xeteriyekî ser ewlehiya xwe giştî jî dibîne. Li vê dekê di pêncê cotmehê jî êrîşekî hovane li ser herêmê dan da destpêkirin seranserî sînorê Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet vê carê jî wekî mîna sala berî wê jî binesaziya binesaziya civakî hedef girt, binesaziyên rêveberiya xweser hedef girt. Cihê ku xizmetê gel dike hedef girt bi taybet vê demê de çima Yanî em gihabûn qonaxekî pir girîng rastî di avakirina rêveberiya xwe ser de ji ber ku hîmê xwe yê esasî danî, karîbû xizmetî gelê xwe bike, bi vîn û îrada gel xwe birêve bibe. Ev hişt ku dewleta Tirk wekî bû metirsiyekî ku li vê de sîstemekî demokratîk ava bibe wê li seranserî herêmê wê ava bibe. Ji ber wê jî Ji bo ku bawerî, vîn û baweriya gelê herêmê jî bi rêveberiya xweser bişkîne ku nikare îdara we bike, di nava pêkhateya de şer û pevçûnekî derbixîne, li gel li hemberî rêveberiya xweser rabike, ev êrîşên hovane pêk anîn cihê xizmetguzariyê ku pêdiviyê gel bi cih tîne, ew kir armanc ji bo ku Dervî wê jî milet neçarî koçberiyê bike. Ji xwe armancê sereke yê dewleta Tirk a dagirker ew e ku herêmê ji niştecihên wê resen vala bike û li şûna wê jî gelên dîtir werîne bi cih bike. Ji xwe dewleta Tirk ji roja roj de êrîşê xwe ser herêmê ne ranewestandiye. Bi taybet dijminatiya dewleta Tirk li hemberî gelê Kurd bi salana ku ev êrîş pêk tên. Zaten dem dem dewleta Tirk jî êrîşê xwe, şêwazê êrîşê xwe diguhert. Demna êrîşên bejahî kir, carna jî bi rêka şerê taybet êrîşê pêk tanî di rêka sîxurên ku li herêmê bi cih kiribûn. Ji xwe di rêka van sîxura jî gîha kesên me pêşeng yê ku pêşengtiya civakê dikin û bi vîn û îradeya jina azad dikarîbûn destkeftiyên pir mezin jî bi dest bixin. Li vê dekê jin hatin hedefgirtin bi taybet. Niha jî di demê dawî de em dibînin ku êrîşê xwe hîn zêde kirine, şêwazê êrîşê xwe jî guherandiye. Bi rêka dron belafirên bê mirov jî êrîşî seyarê sivîla dike. Ev jî zeîfatiya dewleta Tirk didi nîşandan bê çawa krîzekî aborî, civakî, siyasî di hundirê xwe de di jiyan dike. Îro ro dixwaze wê krîzê bala civaka xwe jî bikişîne derve ye û heman demê qeyrana ku îro di Rojhilata Navîn de çêdibe bi îstiqlal bike û karibe êrîşê xwe bi rehetî li ser herêmê pêk bîne. Êdî niha sivîlan dike armanc. We jî dît yanî ev kesên ku hedef hatin girtin sivîl bûn di saziyên cuda cuda de kar dikirin yanî erebê wan jî ne eskerî bûn ew jî ne kesin eskerî bûn em bêjin tehdîdekî mubaşer li ser dewleta Tirk çê dike însanên sivîl in diçin ser karê xwe rojana jiyana xwe berdewam dikin eleqa xwe siyasetê jî nîn eleqa xwe beşin leşgerî jî nînin ema em dibînin rojane jî dewleta Tirk yanî êrîşî sivîlan dike ji xwe metirsiyekî dide avakirin di herêmê de. Lê dîsa jî çi dibe bela bibe îradeya civaka me wê bi ser bikeve. Ev êrîşên dewleta Tirk wê tirsekî nexe nava gelê me de. Ji xwe êrîşên dewleta Tirk îro roj ser xakekî pêk tê, xakekî serbixwe ye. Hemî gelê wê bi hev re jiyan dikin li bin sîwana sîstemeke demokratîk wek hev ku her her pêkhateyekê bi rengê xwe tê de jiyan dike û li hemberî ev sîstema han bi cîhanê de jî hatiye naskirin wekî nemûneyekî hatiye nîşandan her kes meraqê wê heye vê sîstemê nas bike. Rixmê wê jî ev êrîşê ku tên kirin dewletên navnetewî saziyên hiqûqî Ê ku îro wek dibêje erkê wan e ku li hemberî van êrîşan dengê xwe derxin van kiryarên dewleta Tirkiyê ku li herêmê me pêk tên ne tenê herêmê me yanî herêmê me Rojava wekî dîtir herêmên dagirkirî li seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî kiryarên dewleta Tirkiyê ku pêk tên gerekî van sûcan belge bikin kesên ku van sûcan jî dikin darizînin. Lê mixabin bêdengiyekî navnetewî heye. Îro ev bêdengî dibe wesîleyeke ku dewleta Tirk jî hîn jî kiryaran zêde bike, hîn jî sivîlan hedef bigire, jin û zaroka hedef bigire û êrîşê xwe jî berdewam bike. Ji ber wê jî yanî berjewendiyên navnetewî jî di vê bêdengiyê de hene an di êrîşên dewleta Tirk ku li ser herêmê jî têne kirin. Ji ber ku berjewendiyê wan nebe yanî wekî erkekî exlaqî li ser van saziyay ku gerekî li erk û misyona xwe xwedî derbikevin. Ji xwe gelê herêmê ji destpêka şoreşê ev 12 salê şoreşê derbas bûn, gelê herêmê jî bi hemû derfetên xwe tevlî şoreşê bûn di avakirin û sîstema xwe de rolekî pir girîng lîstin. Zarokê heft salî heta heştê salî jî di nava sîstemê de cihê xwe girtin. Li vê dekê jî bi çalakiyê xwe, bi berxwedana xwe, bi têkoşîna xwe, helwesta xwe dan diyarkirin ku em gelê herêmê ne li vê dekê mandina me dervî mandina me li herêmê wê ti jiyanekî dîtir ji bo me neyê qebûlkirin. Ax axa me ye em ê li vê dekê jiyana xwe jî berdewam bikin. Li hemberî êrîşên dewleta Tirk jî xwepêşandanên pir mezin derketin bi taybet helwesta gelê herêmê ku bi hemû pêkhateyê xwe hevgirtinekî dan avakirin û li hemberî van êrîşan sekinîn. Em bêjin ev êrîşên dawî ku çêbûn tevliheviya ku li Dêrê Zorê çêbû ku dewleta Tirk xwest di rêka wê tevliheviyê de fitneyekî di nava pêkhateya Ereb û Kurd de çêbike berê berê şer biguherîne veguherîn şerekî navxweyî ji bo ku armancê xwe jî pêk bîne û desthilatdariya xwe jî hîn ser herêmê zêde bike, serweriya xwe zêde bike. Lê gelê heremê bi pêkhateyê xwe Ereb, Kurd, Suryan bi hemû pêkhateyê xwe bi oldarê xwe bi netewê xwe karîbûn helwestekî xurt nîşan bikin, daxuyaniyên hevbeş hatin dayîn wekî dîtir jî helwestê xwe dan diyarkirin ku em ê bi hev re sîstema rêveberiya xweser misoger bikin. Bi hev re bi hemû pêkhateyê xwe wê li hemberî vê dagirkeriyê bisekinin heta ku dagirkeriyê ji hemû herêmê xwe derbixînin. Ji xwe armancê me esasî ew e. Wekî dîtir bi bi hevgirtin û parastin. Di hemû refê parastinê de jî cih xwe bigirin, xwe rêxistin bikin, xwe perwerde bikin ku em jî karibin rastiyê rastî di çareserkirina pirsgirêka Sûrî de jî rolekî giring bilîzin û dagirkeriyê bi dawî bikin.